16 sal di ser şehîdbûna alimê Kurd Doktor Şêx Meşûq Xeznewî re derbas bûn îro. Îro salvegera şehîdkirina wî ye ku heta niha kujerên wî eşkere nebûne. Şêx Meşûq Xeznewî sala 1957 li gundê Til Merûf ku ser bi Qamîşlo ve ye ji dayik bûbû. Roja yekê Hezêrana yekê meha şeşan 2005an ji aliyê hinek kesên nenas ve hatibû revandin, piştre termê wî hatibû dîtin, şehîd kiribûn. Ew li Şamê hatibû revandin, piştre jî roja yekê meha şeşan 2005an termê wî li Dêrezorê hatibû dîtin. Şêx Meşûq di nava Kurdan de weke Şêxê Şêx Seîdê Duyem jî dihate naskirin. Nav lê kirin Şêxê Şehîdan jî kesekî Kurdperwer bû, di nava xelkê de jî pir dihate hezkirin. Li ser li li ser li Qamişlo li ser gora Şêx Meşûq enekesê ew bi bîr anî çalakiyek saz kir. Bi merasîmekê baqên gulan li ser gora wî danîn. Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî jî ji Rûdawê re ragihand ku weke wefadariyekê ji bo Şêx Meşûq wî di vê rojê de li ser gora wî bi bîr tînin. Ev dîmenê çalakiya Qamişlo ne. Ev keçan bi cil û bergên Kurdî fotoyê wêneyê Şêxê Şehîdan Şêx Meşûq rakirine. Ev jî gul in hûn dibînin. Xelk bi vê merasîmê bi vî awahî bi rakirina ala Kurdistanê jî diçine ser gora Şêx Meşûq Xeznewî ku berî 16 salan hatibû şehîdkirin. Neya derbasbûna 16 sala li ser şehîdbûna Şêxê Nemir Seydayê Şêx Meşûqê Xeznewî îro ev çalakî me li dar xist wek Partiya Yekîtî bi amadebûna hemû partiyên Encûmana Nîştîmanî Kurdî û saziyên civaka sivîl û kesayetiyên serbixwe. Ev yanî ev wek dibê bû bûyer bi rastî wek wefadarîkê bû ji Şêxê Şehîdarê ku em berdewam in li ser rêka wî, em berdewam in li ser bîr û bawerî û tiştê ku Şêx Meşûq digot, şehîdê gotina xwe bû, gotinek heqiyê digot. Em bi rastî wek encûman, wek Partiya Yekîtî em ê berdewam bin di kar û xebata xwe de heta ku em mafê miletê xwe cîbicî bikin û em ê wefadar bin ji xwîna şuhedayê xwe re di hemû qonaxa de. Ez ê biçim Norwêc bajarê Oslo Doktor Şêx Murşid Xeznewî kurê Doktor Şêx Meşûq Xeznewî mîvanê min e. Bi xêr hatî piştî 16 salan be jî bira serê we sax be rehma Xwedê li Şêx Meşûq be. Dizanî dixwazim vê bizanibim bi rastî ev 16 sal derbas bûn heta niha şehîdkirina Şêx Meşûq weke sirrekî maye. Yanî heta niha ne diyar e kê destê kê di kuştina di şehîdkirina wî de hebûye, kesek hate girtin, nehate girtin. Weke malbata wî tu encam di dest we de hene? Spas di destpêkê de spasiya te dikim kekê Dilbixwîn û hemin dost û heval û karmendên ku bi te re îş dikin û bi taybet jî bo mam Hesen Şingalî jî bo vê roja hana ku we bîr anî. Ez dixwazim yanî vê destpêkê de vê melûmê piçkî serrast bikim. Wek malbat, wek kesên ku bi me re dinûdistênin, wek partiyên kurdî ku bi me re danûstandin, dirabûn û dirûniştin, ji me re xuya ye û me nedaye destnîşankirin kî bi vê cerîmeta harabûwe, kî bi vê Tezîba hay ku bi Şêx Meşûq re kirine ev na bi destê Beşe Mahir El Esed birayê Beşar El Esed e ku birayê serokê Sûriya bû û di riya hêzên îstixbaratên ezmanî de, muxaberatên cewî de Şêx Meşûqê Xeznewî di dihê meha pênca de 2005 de hate hate girtin û ji me re bi dihên dokument û îsbatat û delîl di destê me de hene ku de yanî Şêx Meşûqê Xeznewî di riya rejîma Be'sî Sûrî de. Hate şehîdkirin, ji xeyrî ku vêce ew mesrehiya ku nîzama Sûrî hin kes destnîşan kirin û dane xuyakirin ku bi destê van kesa şêx hatiye kuştin, ew jî wek edewatin bûn, lê kesê ku biryara girtina Şêx Meşûqê Xeznewî da Mahir el Esed bû û bi destpêkê de di riya hêzên îstixbaratên ezmanî de bû, Paşî teslîmî fer'ê Emnil Cînaî bû li Şamê piştî ku mesele bi dawî bû demê ku laşê şêx li Dêra Zorê teslîmî me kirin. Xwe ji me re wek malbat ji me re xuya ye bi îsbat, bi dokument, bi gelek îsbatatên ku di nav destê me de ne ku me teslîmî gelek hêzên navnetewî jî kirine ku Berpirsiyarê vê cerîmeta hana rejîma Be'sê Sûriyeyê. Ev ne ame Doktor Şêx, ev ne ame yanî meselen hûn hikûmetekê tawanbar dikin, sûcdar dikin. Ev ev hinekî giştî nayê. Dokument belgel cem we hene ji xeynî birayê Hafiz Beşar el Esed yanî Mahir el Esed ku kesekî din pêk anîbe. Yanî hûn dibêjin Mahir el Esed biryar daye belkî yên ku pêk anîne li cem we diyar in kî ne yên ku ew cerîmet kirine. Ji îsbatatên ku di nav destê me de hene kekê Dilbixwîn, dest roja yekem û duwem kesê ku îşraf dikir li ser em bêjin îsticwab nizanim bi kurdî wê çawa ê gotin. Lêpirsîn, lêpirsîn, tehqîq bi wî re dikirin yani. Tehqîqê. Mahir el Esed bi xwe beşdarî wê tehqîqê bû. Îsbatên ku ji ber wê yekê ez dibêjim îsbatên ku di nav destê me de hene ne ku hema wela em tuhmekî giştî bi nîzamekê ve yan bi dewletekê ve wela ji ber ku em kurd in ji ber ku nîzamekî şofînî heye te'dêl milet dikê fe em wê tuhmê dikin na em wextê ku em wê tuhma hane bi şexsekî mueyen ve dikin ku Mahir el Esed e, ji ber ku dokumentên ku di nav destê me de hene ji me re didine xuyakirin, ji me re îsbat dikin ku kesê ku îşraf dikir heta di wê xurfa tehqîqê de roja yekem û duwem Mahir el Esed bi xwe bû. Ji bilî ku hin dubatên dî vê taliyê ketine meselê de ku ew karê ha berdewam dikirin yan jî îşraf dikirin li ser mesela tezîbê. Baş e. We mehkeme vekir, we doz yanî li dijî vê yekê vekir li Sûriyê, doza we li Sûriyê gihîşte ti deran, li nava Yekîtiya Ewropa jî we ti doz li dijî vê yekê vekirin, li dijî tawanbaran? Gihîştin ku Di hindir wê di hindir wê Sûrî de kekê Dilbixwîn ji roja yekem ve mesele hatiye sekinandin. Ji ber ku li wextê ku em hatine guhestin Şamê Di piştî teziyê ez an dikim nema xweş tê bîra min pênc roj bûn şeş roj bûn yanî heftiya yekem bû qadiyê tehqîqê ewil li Şamê daxwaz ji me re kir ku em gerek gilhê xwe li wan edewatên ku rejîmê destnîşan kiriye lê me wek malbat û biryara ku me îtîfaq kiribû bi partiyên me yê kurdî re ku em gerek gilhê me li netîca van dokumentên ku destê me de ne Gerek gilhê me li ser şexsiyeta Mahir el Esed bi xwe bê. Lê mixabin ew gilhê me hate rawestan, hate sekinandin, heta avokatê malbatê ku mamosta Sebrî Mîrza ye, melûf e, ma avokatê me heta vê deqê jî piştî 16 sal hê nikarîbûn dosîya meselê bixine destê xwe de yan jî îtîlaê bikin. Evna ji bo mesela beşê ku Di hundir wê Sûrî de ji derve ve me gelek hewldan kirine û me yanî hewl daye ku em vê dosya hana bi rengekî ji renga em karibin bixine fealiyetê de lê rastî ji van çend salên dawî de netîce ku pirsgirêka miletê Sûrî bi giştî mezin e û netîce ku îro yanî hîmayetek heye ji rexên Rûsya ve Ji rexên Îranê ve bi bo rejîma Be's ve bo Beşar el Esed û kesên derdora wî ne, ev melefê hana wek hezarên melefa hatiye rawestandin heta xuya ye li bendê ne heta rojekê ku lazim bê. Lê di hundir wê Ewropa de jî me ew hewldan kiriye heta ev melefê hana em gihiştine mehkema Lahayê jî di riya perlemanê Holandî de me ev melefê hana Pêşkêşî wa kiriye û me hinek alîkarî jî ji wan standiye yanî. Lê mixabin wek ku min da xuyakirin netîca ku ev êşa bi giştî di hundir wê Sûrî de. de yanî meselekî kesatîkî şexsî weke Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî winda dibê di hêndir wê hezarên dosiyên ku îro li Sûriyê hene. Hûn yanî hûn çi dixwazin? Hûn dixwazin were qerebokirin, tawîd, were hûn werin tawîdkirin ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve yanî daxwaza we çi ye? Kujer werin girtin, werin mehkemekirin? Daxwazên we çi ne li ser vê meseleyê? Gotina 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 Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî xuya bû, demê got di tebîna Şehîd Ferhad de ji yek ji wan şehîdên serhildana duwazdehê Adarê, demê ku digot digot bi gelekî bi hesan e ku mersûmek derkevê ku kesên ku di zindana ne derkevin, lê mersûmek nîne di dinyayê de ku karibê rihê van şehîda li wa vegerênê careke dî li dinyayê. Mutleqa em wek malbat em ne li benda tewîdekî maddî ne û em ne li benda wî qatilî ne jî ku bikevê zindana hepsa de. Ê me tewîda ku ji malbata Şêx Meşoq re bê kirin ji bo xwîna Şêx Meşoqî ku beredayî neçê, demê ku miletê Kurd bigihê heqê xwe, demê ku miletê Kurd bigihê mafê xwe, Ev qakarê ku em dikin ne ji bo xatirê tewîdekê ye yan ne ji bo xatirê ku wela qatilek yan dido yan sisê bikine heps û zindana de. Ev qakarê ku em dikin ji bo xatirê ku dosiya Şêx Meşoqê Xeznewî ew jî bibê melefekî daxtê ji miletê Kurd re, hinganê em digihine heqê Şêx Meşoq, hinganê em digihine mafê xwe, hinganê em digihine heqê xwe, hinganê em dikarin rojekê weke îro ku em herne Ser gora Şehîd Şêx Meşoqê Xeznewî ku em jê re bêjin vaye miletê te heqê xwe stand. Şêx Murşid Xeznewî kurê Şehîd Şêx Meşûq Xeznewî ji Norwêc Oslo mîvanê min bûy. Gelekî spas.